Silav rêz temaşevanên hêja, em vê heftiyê li navçeya Riya Armûşê li gundê Yedî Kilîsê ne. Gundê Yedî Kilîsê bi heft dêrên xwe navdar e. Ji bo wê me got em biçin gund bibînin, bi hev re nas bikin, hem gundiyan bibînin hem gund bibînin. Merheba silav ji te re. Merheba, hûn xêr hatine. Gelek sax bî spas, navê te bi xêr? Navê min Ferxedîn. Ser çavan. Tu dikarî ji me re piçekî behsa xwe bikî, behsa debara xwe bikî? Em Baxçesaray hatine. Em hatine Gewaşî. Gewaşî em hane liha evanê pênce 58 sal em yaşê me liha axê derbas bûye. Em hatine xwe tabî bavê me wefat kiriye. Niha vê ca tabî mezin bîne em êdî. Aha vê ca em hatine liha gundê me depremê lê da. Piştî depremê milet daxilmiş bî. Yê hindekan xaniyê wan çêkirin, yê hindekan neçêkirin. Em wî halê de mane. Îca hindey tabî em liha ewa xwesta heywane dibînin. Debara me her tiştê me peretî ye. Aha em peretî tistînin. Ê tabî îdare jî biçekî zor bûye. Hûn xwe zanin yanê tu tiştekî îro distînî sibê bihalî ye. Tu êdî nikarî gêrî bistînî. Em zêde ba ew mexdûr in alay çi. Tu çi karî dikî? Xwedê ez jî heywancî têxî dikim. Tu kî ajala xweyî dikî? Pazı yan çêlan? Xweyî dikim, çêlan xweyî dikim. Axir kî jî ûraş min şive. Be te got ya em ji mêj de babê me û babê min bi koç kiriye vêrê hingê de em bigundine. Tu derheqê dîroka gund de dişê agahiyê bide me? Gund xweş e. Yanî elhamdulillah her hingê tiştê tune hemê mileteke yanî yabancî nav de gund de tune heme eşîreke yanî. Kîş eşîre? Eva Baxçesaray eşîretî ye. Hemî bi hemî ji Baxçesaray hatine. Yanî miletê li vi gundê dijî hemû ji Baxçesarayê koç kirine vê derê. Hemî ji Baxçesaray. Yek mal Gulpinarê hatiye, Başgirî Qala hemî Baxçesaray hatine. Be dema hûn hatine vi gundê gund ava bû yan we gund ava kir? Em me ava kiriye. Piştî em hatî mala ji xwe yek mala di gunê qonax ew jî xirab ye. Tabî ez kî hinde ema xirab ye yanî. Ji xwe yek mala hebe girî qalanê dî heme taze hatiye ava kirin. Be dema ku em li gund dinêrin navê gundê Yedî Kilîse û dêr jî heye li vir. Navê tirkî danîna Bakraştî kuyê navê eskî Yedî Kilîse ye. Ev dêra li vê gunde hey ji aliyê kê ve hatiye çêkirin, kengî hatiye çêkirin, hûn derheqê hindê de tiştekê dizanin? Eva mehelê Êrmeniya wî mehelê çêbiye. Nava gunde de ne. Dêr jî ji xwe wî zamanê çêbiye. Piştî wî dêrê êdî ji xwe tu dêr neçêbiye. Vê jî yedî kişe heft dêrê wî hene. Heft derên dêrê hene? Ne heft dêr hene. Heft dêr li gund de hene? Heft dêr gund de hene. Be her heft dêr nihe jî ser piya mane yan? Ser piyan in. Ser piyan in dêr hemî ji piyan in. Qismê gundê me de hemî ser piyan in. Ji bo ziyareta dêran kes tê diçe? Belê belê tên. Havînê qismê qompêle dixebitin yanê gerê gund de dema çê dêrê dikin beyçî gund de mîza de rêsê girtine ew jî beyçî bere. Bi ew kesê ku tên ziyaret dikin dêran bandora we li we erênî an jî neyînî qet dibe li gundiyan? Xwedê ez ewî nizanim. Ez tişta rast ez wî aliyê ve neçûm ez wî îşiyê nizanim. Dema ku tên dêra ziyaret dikin serêkê li we gundiya jî didin? Yo tabî gund digerin gund evanê patî matîkan çêdikin difirûşine wan yabancî tabî yabancî dema bê ew jî alişfirêşa xwe gel wan dikin. Yanî faydayê ji bo we jî çêdibe. Fayda wî heye. Be hûn debara xwe çawa dikin? Hûn amadekariyê xwe yên zivistanê çawa dikin? Yanî giştî ser hedê zivistan piçekê. Em berxê xwe difirûşin xwe re dane debar tîne gund didane heywanê xwe. Em dema nefirûşin perê me tune. Be hûn çandiniyê jî dikin? Em çandiniyê dikin hindik heye. Zemanekî tabî mal hindik bîne. Em niha bêjin bavê me yek zelam bîye em niha neh zelam e. Ê neh zelam tê erazî wî çi têra me bike. Niha vê ca mecbûr e tistînin. Ê baş e dawiyê de tiştekî tu dixwazî bêjî heye? Gelek teşekkür dikim hûn xêrê Xwedê hatine ser çavan hatine gelek teşekküra we dikim. Em spasiya te dikin bimîne xêr û xweşiyê de dem baş te re. Xwedê ji we razî be gelek teşekkür. Merheba silav rêz ji te re. Merheba silav ji we re jî. Hûn bi xêr hatine ser çavan. Gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Necmedîn. Ser çavan. Tu dikarî ji me re piçekê behsa xwe bikî? Behsa gund bikî? Behsa me hûn çi bêjin ez ê cewab bidim. Tu çi karê dikî? Hûn debara xwe pê çi dikin? Wala debara xwe heke bixebitim em ê debara xwe bikirin. Heke ez nexebitim tiştek tune. Tu çi xebatê dikî? Tu çi karê dikî? Wala tu îşê me tune. Ev ber hon xwe çi bûye bêje dema bide 50 salî êdî gele tu îşê neke. Îş nadene me. Em tu îşê nake. Du sê heywanê me hene. Em ji heywanê xwe ve uğraşmış dibin. Ondan sonra Xwedê em debarê hemû jî cêba xwe dikirin. Tu ekina me tune, guhê me tune, tu tiştê me tune. A ava me nuqsaniya ava me heye, ava me jî em tike nake yardimê nadene me. Qalê zûna me nekêşandiye. Yani em zehf gune em mane perîşan wan deran danê. Be te gotiye ez heywana xwedî dikim. Heywana tu xwedî dikî yan zarok xwedî dikin? Na wala zarok tune. Zar û qîzik tune hebî, qîzka jî heme mêrê xwe kirine çûne. Yek kurkê min yê dewetê hebî, ew jî min deweta wî kir, hê ew jî mala xwe bire Wanê. Du hebî öğrenciyê me hene, ew jî şeveqan tişne meytebê, êvarê têne balê me. Be jiyana gund çawa ye, xweşiyê tu yê çi ne, nexweşiyê tu yê çi ne, tu dikarî behs bikî? Xweşiyê gundan xweş in. Xweşiyê gundan xweş in. Hema tabî perê mirov jî hebin, hemû tiştê mirov dizgin bin, super e. Dema tune be xweş nîne. Mesela xweşiya wê çi ye? Tu dikarî ji me re piçekî vekî? Çankî xweşiya wê bêjim we nizanim îro. Xweşiya gundan xweş e. Mesela tê hewayê xweş e, werê nike. Cîranê me jî wela baş in, gundê me jî baş e. Û cîranê me jî em lê şikayetçî nîne. Cîrantiya me jî xweş e. Hemû tiştê me jî xweş e. Ev çend sal e tu li vi gundî? Yaşê min ta dane. Dema em ew birayê min e. Dema Xwedê em dayî em viro dane. Yanê yaşê min hema hemen çû 53 54 vî arê re ne. Tabî em zarok û vî gundê ne. Piştî ku zarok mezin bûyî wek we ji jiyana gund hez dikin yan ji derve tercîh dikin, derdikevin? No de ema ew ji gundê hez dikin. Tabî kurik me deweta wî kî mala wî biçû danî wanê ji xwe re wanî dixebite. Ji xwe re wa dike. Yanî xebatkarê me tune. Ma tu nînî xebatkarê xwe? Tune me. Ê tu têra xwe heyî? Wela bes e çok şükür. Em jî hêdû hêdû li ber xwe dikin diçin. Wisa tu xwe pir kal dihesibînî lê tu ewqas ne kal î. Êdî çûbe kal dem dema mirov pênciyê derbas bî mirov kal e. We nîne? Na bi min ne we ye. Çiqas mirov te çend salî kal nîne? Wala heta mirov bîte nehwê salî jî hêj mirov ciwan e. Ey Xwedê ji we razî bî. Wala bavê me bavê me bî nehwê salî paşê jî emrê Xwedê kir. Xwedê rehma xwe lê bike. Ji te razî bî inşallah. Ne hala hêja em em dibêjin tabî em dibêjin wala em kal bîne îdî em neçin em dîsa baş e. Em ê were xwe dikin diçin îdî îdî. Zivistana vêrê dirêj e ez bawer im yanî serhedê tevahî wisa ye û da ku zivistana hewe rehet derbas bibe hûn havînê de çi amadekariya dikin ji bo zivistanê? Bo zivistanê em are dikirin bo zivistanê tînin bo timî erzaq yiyecek komple em payîzê dikirin dane mal danê Ondan sonra mal danê em heywanê me hene. Em hem hem dixwin ondan sonra heywan hetiye xwe uğraşmıştı. Şu an nizan kar roj çawan tê şev çawan tê çem xwe anamış nabe. Çünkü em heta êvarî nav heywanan danin. Êvarî jî tên dirasên. Hûn erzaqi ji bo rojane hûn nakerin ne? Te gote em hemûyê dikerin dane jor ve hûn ji bo çend meha dikerin erzaqi? Heta heta biharê. Heta biharê em teybîra xwe dibînin. Heta biharê em arê xwe, mesela dibêjim ar bi, çi bi, yax bi, niza çi bi, em payîzê hemû dikirin, dane mal danê. Gerçek şehr nêzîk e jî erebe jî hene, em çine şehrê jî tên dîsa. Yalnız tabî toplî bêjî xêrbereketa wî daha gelek e. Em jî hem wisa toplî dikirin, dane mal danê, wisa dixwin. Hûn serzaxê xwe dane bin serê xwe dirazin heta biharê. Xwedê ji te razî be. Eynî wisa ne. Ey wala. Zamanekî mîksiyan digot miletê me yê mîksê zata salê sê mehan zamanekê rê diçû mîksê. Salê sê mehan bi tu meraq mesela dibêjin sala wext çend torba ar lazim e 20 torba ar. 20 torba ar payîzî dikirîno. Çend tenike yağ lazim e? Çar. Çar tenike yağ standin. Çend torba şekir lazim e? Û çaxê jî torbê şekir jî 50 kîlo bîn. Mesela pênc şeş torbe jî şeker distînan. 20 torbe miqarna distandin. Torbeyê birinc stand, ya sawar stand. Diçûne mal danê xwe re dirûn şeqalê heta sala dî sekizinci ay dokuzinci ay. Carê dî jî. Wê cayê tabî niha rê xweş bûye. Wê Ama ez barim hê hûn hê jî wê çandê didomînin hê jî hûn dabara xwe an jî erzaqê xwe yê mehane dikerin dane bin serê xwe heta biharê. Eyn wisa de. Eyn wisa ew du mehan, sê mehan, çar mehan em niha distînin erebe diçin tê ya em gelê venekê ya yan genellikle em dîsa distînin yanî bûna çar mehan, pênc mehan em erzaqê xwe distînin. Ê baş e gelek sax bî spas bo agahiyê te. Dawiyê de tiştekî tu dixwazî bêjî heye? Na welleh hûn sax bin, canê we sax be, hema her hem hûn sax bin temam e. Gelek sax bî spas bi xatirê te bimîne xweşiyê de dem baş. Merhaba, silav û rêj te re, navê te bi xêr? Navê min Perîhan. Tu çawa yî baş î? Baş im, teşekkür dikim. Hûn çawa in? Em jî baş in sipas. Em hatine gundê we, em dixwazin we nas bikin, gundê we nas bikin, hûn çi kar û barê dikin? Tu dikarî ji me re piçekê behs bikî? Em çi karê dikin? Ez jina muxtar im. Mêrê min muxtarê du gundan e. Yanî baş e, baş derbas dibe. Ev çend sal e muxtarî dest we daye? Eva çend sal e du dönem e. İki dönem. Ê baş e be rojê te çawa derbas dibin? Tu ji bi çi ve mijûl î? Ez çi ve mijûl im? Zerrê min hene, ev îşî. Ondan sonra wisa derbas dibe. Yanî zaf kötü nîne, zaf baş e. Gund zaf rind e. Öyle. Ji bilî muxtariyê hûn karek dî dikin? Hûn ajala xweyî dikin yan jî çandiniyê dikin? Em wana nakin, sadece muxtarî. Piştî muxtarî ketiye dest hewe hewe berdane yan berî niha da berî niha jî hewe nedikir? Pêşiyê de anlamadim. Ez wî zimanî gelekî nizanim. Pêşiyê de muxtarî destê yekî di dabû, paşê kete destê malxuyê me. Niha baş e, milet lê memnûn e, ew xwe jî zaf baş e. Hanî gundî jî lê hez dikin. Öyle. Tu jî jê memnûn î? Ez zaf lê memnûn im. Zaf baş e, yanî sessiz ha kendî halînde. Be berî muxtariyê hewe ajal xweyî dikirin yan jî hewe çandinî dikir, zevî filan hewe radikirin danan? Zeviyê me hebûn danîn tabî. Datanîn ama birayê wî malxuyê min xwe nedikir ama çan bêjim pêşiyê wan da dikirin yanî. Wî xwe nedikir, birayê wî nedikir, xwişkê wî nedikirin. Pêşiyê wan da dikirin yanî. Niha tune zevî me viyan. Tu qîza vî gundî yan pişt re tu hatiye gund? Ez qîza vî gundî nînim ez bi rûkî me. Ez bûk hatime vî gundî bûka Miksiyan im. Ev çend sal e tu hatî? Eva 25 sal e. Te 25 salê xwe li vê gundî temam kirine. 25 sal e vê gundî de me memnûn im yanî gund hez dikim. Ez bêm tu jiyana gund ji vê gundê filan tu pir memnûn î. Ez memnûn im baş e mêrê min jî baş e malxuyê min yanî cînarê me malbatê me aîla me ew jî aşîret in ew jî însan ne baş in yanî çi bêjim hete min tu xirabî wan neytiye yanî baş in her kes wan memnûn e. Merheba, silav rêj te re. Xwedê ji te razî bin, ser çavan hene. Hûn çawa ne, baş in? Gelek sax bî, spas. Em baş in, tu çawa yî, baş î? Baş in, elhemdullah, Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Sakîne Tayanîr. Ser çavan, tu dikarî ji me re piçekê behsa xwe û behsa jiyana gund bikî? Behsa xwe çi bêjim, ez gund de bîme, gund de mezin bîme, eynî gund de mame. Yanî min gund de hanî nederketime. Aha, ez bêjim gundê re nê çi lazim bî? Qala zîna me tene qala zînê ji me re çêken. Ondan sonra Ne jina muxtar e yo. Ev ji qala zîne. Bira cakî ew berke. Bêjitin. Ondan sonra başka çi? Yanî hanî gundê me danî heyvancilixê dikin. Xwe geçî me xwe se heyvanan dikin. Başka şekê wisa tune yanî. Kar û barê dikevte ser milê te çi ye? Rojê te çawa derbas dibin? Rojê me çend derbas dibe? Em zarokan ranî mîna zaran re heta êvarê. Êvarê ancax heywanê me henin. Em heywanê xwe pêk tînin ancax wisa derbas dikin. Hûn heywana çawa pêk tînin? Tu dikarî piçekê vekî? Heywanê çand pêk tînin? Em şev beqê saet 5 nîvan dirabin. Aha diçin nav heywanan heta saet dibite heft têne mal danî tekrar dîsa êvarê dîsa diçine nav heywanan. Yanî wisa. Hûn heywana didoşin? E tabî em çêlekan duşin. Çêlekê me henin du du henin em diduşin. Tu didoşî yan yek dî? Ne wala ez diduşim. Heke malxê min duwet xwe neke ez ê duşim. Heke duwet xwe ke tabî kî de ez ê bêhna eviyay veyî de. Dê çawa daweta xwe bike? Tu heyî. Hanê zalimê wisan in dema biçikeyê têr bixwin yan tê duweta xwe kin. Başqa çi heye halê wan? Tu dibêjî dema ku halê wan xweş bi har û dîn dibin. Halê wan xweş bi dibêjî em ê duweta xwe kin. Ev jî wisa. Ê tu jî nehêle halê wan xweş be. Ne em mecbûr in seba zarê xwe jî em mecbûr in bihêlin. Ne ne yê me ez serbest im. Ez te nazan dikim ez dibêjim. Yanî şeqan dikim. Ê baş e baş e. Dema ku tu şîrî didoşî hûn bû şîrî çi çêdikin? Em şîrî dema dişin meselê hanî em diverêdike ne dikanî. Yanî çawa ye em hindê caran milet şîrî dixwaze em dixine vîdona verêdike hindê caran jî dikelînin mast çêdikin. Verêdikin diçin yanî hanî zaten mast didene ber şîrê eynî wisa çêkin. Be hûn penîrê xwe, mastê xwe an jî rûnê filan hûn jê çêdikin? Em rûnê naçikin. Hûnê mast rûn ji me re lazim be em çêkin. Ji me re lazim nebe em naçikin. Yanî hema em kene qatix virê dikin. Hûn penîrê jî jê nagirin? Penîr tabî havînê penîr me ji me re lazim be em ji xwe xwe re çikin. Penîr ji me re lazim nebe em difiroşin. Yanî hûnê têrê xwe em têrê xwe tenê çêdikin. Başqa ne bazê tiyê me hebî em diçin tahatê me penîr çêkir me difirot. Aha başqa yê min bi xwe tune bî. Yê min çêlek heye yê ji min yê çêleka ne çikirî. Yanî penîr. Te penîrê çêleka ne ceribandiye? Ti ca ne çikiriye ama çêkem jî eynî ye. Yanî çand yê pazî yê pazî xweş e. Yê çêleka nema min ne çikirî. Enha bêjim min çikiriye. Te wisa xwe xemlandiye tu ji ku tê niha? Wala kutim derdê min zi giran e nexweşim çima xesdê. Wala Wala ya çima xeste nexweşim ya çima xestê. Silametî be ji te re. Ji te razî be inşallah. Gelek sax bî spas em te gele negirin dawiyê de tiştekî tu dixwazî bêjî heye? Wala tiştekî wisa dixwazim tiştekî tune sadece gundê me hanê tu Tamişikey qalozînê me tune başqa me ew divê başqa tiştekî me tune. Yanî hanî kêm tune ne. Çok şikir mixtarî me jî hatiye jina mixtarî jî hatiye ya. Her tiştê pêk tîne sadece eva qalozîne hatiye çêkirin ew jî em dikene ke naçêbe. Ez hêvîdar im demeke herî nêz de qalîzyona wê jî pirsgirêkê te wê jî ji aliyê mixtar ve bêne çareserkirin. Hev xatirê te dem baş te re bimîne xêrê xweşiyê de. Xwedê silametî bide hûn ser çavin hene xêrê Xwedê. Ana merhaba oxur be ji te re. Ji te razî be, ser çavan hane, ser seran hane. Gelek sax bî spas. Ez dikarim dev te rûnim piçekî em sibhet bikin. Gelek sax bî ana navê te bi xêr? Zahîde. Ser çavan ana çend sal e tu li bi gundî? Wala 50 sal he gelê tir. Te jiyaneke çawa 50 salekî çawa vi gundî derbas kir? Tu dikarî ji me re behs bikî? Wala cara tangoyî hebî firehî hebî axir heta giha vî çaxê. Ji te ew tanga vî ew firehî çi bûn, çawa bûn? Piçekê ji me re veke em guhdar bikin. Ew zaman daha xweştir bî. Welleh o zamanê wî çaxî daha li niha xweştir bî. Xweşiya wê çi bû? Xweş bî welleh xweş bî. Milet gel hev diçûn dihatin kesê tiştey lalî kesê tune bî. Ha. Be niha çawa ye? Niha jî xweş e. Niha jî miletê me sabin xweş e. Be Va 50 sala de te çi kar dikir, gunda çi kar dikevte ser milê te, nihe tu çi dikî? Heywan xweyî dikirin, dihildan dan danîn, bîne xweyî zar û biçûkê me hebîn, me biçûkê xwe xwedan dikirin. Cida bîn çûn herek çû cihekî. Piştî wî ca hindî ez nexweş ketim ketim pê min şikest. Ay. Silametî be ji te re, derbazî be. Tu niha bi kê re dimînî, tu tenê dijî? Wala kurkê min lali min heye yey. Bala min Cimalî. Hevalê te yî sax e? Nexêr, emrê Xwedê kiriye zû dawe du sal e emrê Xwedê kiriye. Rehma Xwedê lê be. Niha tu bi tiştekê ve mijûl dibî? Ne wala hema her niştim tiştê tune pê ve mijûl bî. Mesela tevne an jî çawa bêjim karê şola gore filan. Tevn sade yok patîk matîka çêdike. Patîk, qazax. Tu patîkan qazaxa ji kê re çêdikî? Wala neviyan re. Bo cihêzê wan çêdikem, neviyan re çêdikem. Te niha heta niha bo zarokan kir, tu niha ji bo neviya dikî? Niha bo neviyan e. Zarok xilas bîne bije niha got sira got he neviyan. Ve dema ku berê we pas heywan hebûn te bêrîtî dikir, we çi dikir berê? Bêrîtî jî dikir, me çîl me çîl jî didotin, me dew jî dikeya. Her îş miş me dikirin, bije mal xwe bi emrê Xwedê kir çû. Îdi me heywan xilas kirin. Em jê rûniştine patîka çêdikin, gûran çêdikin. Piştî we zarokan karê hewe nedomand e, heywan xweyî nekirin? Xweyî nekirin, zarokan xweyî nekirin. Ne wala xweyî nekirin. Be tu bêriya we roje dikî? Ne wala di te bêrî mîlyon oke. Na ne tu bêriya rojên berê dikî? Xerîbiya berê berê dikî? Bila can sax be şeytan. Niha xweştir li te tê? Xweştir tê. E. Ey wala çok şükür hene kurik her liha heye kur du kurî çarsî da te rûne. Du dijî liha ne muxtar liha ye kurkî meytî liha ye. Baş şükür. Êça ekî em çine cem kîj dayikê kîj babo yê ku emrê wa piçekê pêş kete dibê her tim dibêjin em bêriya rojên berê dikin. Tu niha dibêjî na wela ez bêriya rojên berê nakim niha xweştir e. Rojê berê Xwedê silametiyê de derbas bû çûyî de ew çû. Em niha wî daha xweştir bû. Ê baş ez keyfxweş bûm ku tu jiyana xwe nihe tiye keyfxweş. Xweştir e, keyfxweştir e. Emrê wî ye. Rebê alemê mesetê emrê me çand dayî, çand çêdibin, em çi re mesetê nexweşiyê xwe re û derê xwe re çi dibin, em mijûl dibin. Ê baş e ana dawiyê de tiştekî ku tu dixwazî ji me re parve bikî heye? Canê we sax be, hûn sax bin, ser serê me hene, bila hûn sax bin. Gelek sax bî spas, ser û çavê te sax bin. We vebînî înşallah, duayê Xwedê pêxembera we poşman neketin. Hûn destê xwe bavêjin eşê Xwedê destê we vebînitin. Gelek sax bî ana her hebî bi xatirê te bimîne xweşiyê de dem baş te re. Merhaba oxir be ji te re. Ser çawan hatî xêrê Xwedê. Gelek sax bî spas tu çawayî baş î? Baş im şikir rehmet lê bite tu çi dikî abla? Baş im gelek sax bî spas navê te bi xêr? Xezîme. Ser çavan. Em hatine gundê hewe em dixwazin hem gund nas bikin hem jî we nas bikin. Tu dikarî ji piçekê behsa xwe bikî, behsa kar û barê xwe bikî, rojê te çawa derbas dibin? Valla rojê me em çimke nexweşê me henin, misafirê me tên diçin, heywanê me henin. Me heywanan xweyî dikin gund danî ancax roja me wisan tiştê êvarî. Heywana tu xweyî dikî? Valla ez im, malxweyê min e, xesiya min e. Dema heywan xweyîkirinê de çi kar çi kar dikeve ser milê te? Valla kar zaran me heye, xwedê kara me tune. Yani çi şol dikeve aliyê te ve dema ku? Em dûşin yanî malxweyê me danon de tê pêk tînin av diden em sadece dûxtinê diçin. Ey xwedê heqas qeder e yanî. Tenê ji bo dotinê tu dikeviye nav heywana? Ji dûxtinê wî mesela heke zarê me liye nebin malxweyê me wila nebin em pêk tînin em xweyî dikin yanî dûxtinê jî her avdaniya wan jî û yê ma wan kepekan em diden wan yanî. Dema liye bin ew dene wan. Be tu şîrê xwe çi lê dikî? Tu dikarî ji me re behs bikî? Şîrê xwe ji dike me mast difiroşim. Ey wala. Tu dike mast pişt re difiroşî tu wek şîr nafiroşî? Ez şîrînî nafiroşim ez dikem dikelînim dike me mast paşî difiroşim. Ê baş e pir baş. Be ji bilî wê hûn jinên ciwan di gund li gund de bi hev re çi dikin? Rojê te we çawa derbas dibin piştî kar? Maldanî derbas dibin nexweşî me heye û em maldanî yani em zerve naçin xwedê. Cîranê me ji hene xwedê em qewî naçine malê cîranê xwe yanî. Ey xwedê min de. Hûn ser hevdu de naçin, hûn bi hevdu re narûnin, dem derbas nakin. Ne xwedê hindî ji xwe qasî ketî vistanê dem qewî naçin yanî havîn be em diçine ber der hev gel hev xeber diden yanî heqas qeder e. Ey xwedê. Ev çend sal e tu li vi gundî? Ev kete sala dehê. Ti qîz. Tu qîza gundî yan tu bûka gundî yî? Bûka gundî me. Ez bûk olarak hame liha. Be malbata te li ku derê ye dûr an nêzîk e? Sixkê dimînin ew jî. Belê em ikisî ne xire ama ez hema zû danî em hane Wanê. 2011 de em hane Wanê yanî. Malê me Miksê derketiye. Ha hûn ji Miksê derketine hatine malbabê te li bajarê Wanê navendê dirûnin tu jî bûka bi gundî yî. Belê ey wala em bûka wî gundê me. Be ji bi gundî çawa tu peyda kirin? Wala em çawa kurmetê min e malxwî min yanî meta min e vê xesiya min. Ey Xwedê. Ha hûn malbatek in. Belê em yê hev in yanî em xwe xwe danî hev in. Belê ey wala. Ê baş e ez te gele negirim dawiyê de çi gotinê te hene? Na Rebî silametî de ser serîm hatine ser çavê min çek me navexwin. Em spas dikin gelek sax bî spas mala te ava bi xatirê te dem baş. Ana merhaba. Merhaba. Tu çawa yî? E başim Xwedê ji te razî be, rehmet dê bo bê te. Elhemdulillah baş e. Gelek sa. Navê te bi xêr? Navê min Meqbûl Meqbûl e. Ser çavan, ana tu dikarî piçekê ji me re behsê jiyana xwe bikî ev çend sal e tu li vî gundî yî? Xwedê ez jî ve vî gundê me. Ez hêj piçûk home vî gundê. Tu qîza vî gundî an bûka vî gundî yî? Ez bûka vî gundê me jî qîza vî gundê jî bî. Ê tu dikarî piçekê behs bikî we berê çi dikir, tu nihe çi dikî? Ê wellehî berî bîrme te. Berî em hatin me mêrê xwe kir, me heywan mêwan ji xwe re xweyî kirin. Me xwe heywan xweyî kirin, me xweyî heywan bî, xweyî erd bî, em diçûne zebiyan, em diçûne wironê me dikir. Adem em pîr bîn, em xwe nexweş bîn, me heywan firût. Morxê min jî nexweş ket. Me heywan firût, em niha em hêja morxê xwe ne. Tu nihe çi dikî rojê te çawa derbas dibin li gund? Wellahî rojê dinya derbas dibe. Qenc bi xirab bi derbas dibe. Ana gundê hewe jî gundekî bi nav û deng e. Heft dêr heft dêr tê de hene û ev heft dêr hêj ser piyan e çawa ne te qet dîtine? Wellahî şikir baş e. Yê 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 ew çend emrê Xwedê kirin çû yê dî jî mane ser pêyan. Dêrên ser piya hene hêj? Hêj jinî hene hêj hene. Be min çawa bibêjim da ku ji ber ku gundê hewe nav û dengê kes tê gund dibîne diçe ji derve ziyaretçî tên. Ew nayên. Ew gundê me tunînin. Ana benihe tu bi çi ve mijûlî rojê te çawa derbas dibin? Walla ez milka xwe dirim tê me li hitrînim. Bûkê min tên dermerê min timalin. Ji min re nanê hozir dikin çi hozir dikin ez nerê çema li xwe. Ji min ayrî ne. Lê tişte morê xwe. Tu tunê dijî? Ewre ez di malxwe xwe tunê. Rojê te çawa derbas bin bi hev re? Ê wela derbaskirina dinyayê ye. Hûn her du tunê wisa xweş e vê gavê li we xweş tê? Ê wela xweş û xweş nebe. Em mecbûr in. Bûk tên kar û barê we dikin diçin? Ev bûk tên karê me dikin, ev karê me dikin. Tên ber malê me timalin bê sibo me dagirin, bê me te êmek mêmekî me re çêdikin. Dene re çe malê xwe. Wekî dijî hûn hûn her du ji xwe re dirûnin. Ey welat dirûnin malka xwe de dirûnin. Hekî misilmanî hate misafiriya me em çekî çêdikin dene wan. Oh. Be wek dî dema ku hûn her du tinê hûn sobhetê dikin mesela çawa derbas bi hûn derdikevne ber derê hûn digerin. Em têne ber deriyê xwe em hûn dermerê xwe digerin. Bîrme te xeltê te ji bo to me. Em em li hût dirûnin xeltê te ji bo to me. Ji ber emrê hewe tên tişta ji we digirin an tên hima gel hewe sibhetê dikin? Tên ji xwe re sibhet dikin xeber didin ji xwe re behs dawê dikin ji xwe re ew dikin xeber didin dene rê diçin mala xwe. Miletê gundê. Ve jin û mêrên wisa emrê wa pêş keti hûn gundi de çend kes mane gele ne an kêm in? Mane hindey mane hindey çûne hindey çûne ber rehma Xwedê. Yanî hevalê te yê di berê kêm mane? Mane bi rê di qederê mane. Ha. Hûn ser hevdu da diçin? Na welleh em diçin. Êne el home ew yê tûkan. Ew tûkan in malê wan çûne tûkan. Xaniyê tu li vir xirab bûn çi lê hatin? Xanî la xirab bîn. Ha ev heme xanî ne. Heme xirabîn. Hikûmetê çêkir ew çûne wê em jî mûne li xwe. Me xwe çêkir em mûne li xwe. Ê baş e ana dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wela canê birayê te xweyê te sax be. Hîn xêrê Xwedê hatine. Xwedê silametî xêr de te we. Gelek sax bî spas ana. Em spasiya te dikin. Bi xatirê te bimîne xweşiyê de. Xwedê Xwedê silametî xêr de te we jî. Xwedê xêrê we jî mezin ke ji mongurî. Ê ah dinya tê tu biçe. Ê baş ana gelek sax bî spas bi xatirê te dem baş. Merhaba, silav rêz. Merhaba. Tu çawa yî? Baş im, tişta rê tu çawa nî? Baş im, gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Gülten. Ser çavan, tu dikarî ji me re piçekê behsa jiyana xwe ya gund bikî? Ê çi behsa gundê bike? Gundê me wiha ye, em gund dil danin. Ew îşê me, gücê me. Hûn çi şolê dikin? Rojê te çawa derbas dibin? Hûn debara xwe bi çi dikin? Wala em çi em jî mala xwe ne, em jî temîzga xwe ne, mala xwe vetirînin. Tu nake yanî. Îşê me temîzga me. Tu jî em tu şû nakî. Zor û zehmetiyê di gund ji bo we jina hene gelo? Na wala tu nîne. Hema wisa tu dirûnîn mal de? Ha em turîn em tu nakî. Em îşê xwe dikin mala xwe turînin. Hûn debara xwe bi çi dikin? Debara xwe re ser destê xwe bo bo me ser destê xwe dixebite. Çawa dike? Ser destê xwe dixebite yanî. Em tu nakin em mal danin. Em naxebitin. Hûn ajala xweyî dikin? Ajala çi ne? Hûn heywana xweyî dikin dewaran? Çêlekekî xweyî dike ne. Te çend çêlek hene? Yek çêlekê me heye. Tu bi yek çêlekê tinê şîrê mala xwe tinê didoşî yan dema ku zêde dibe tu difiroşî jî? Dema mala xwe tinê yanî. Wane berd keve em berd firûşin. Be hûn çandiniyê dikin hûn zevya diçînin? Be em zevya xwe diçînin. Yanî hûn li gund her tiştê xwe dikarin ji çandiniyê an jî ajalxweyîkirinê hûn dikarin her tiştê xwe derxin. Tiştê xwarinê, vexwarinê. Derxin yanî em xwe bi xwe diçînin, bi xwe tiraken danin. Dema ku zeviya diçînin wê çaxê karê dikevte ser milê te çi ye? Karî wala karî zehf dikevte ser milê min yanî gücê zehf e. Dema ku çandiniyê dikin û şoli dikin tu çi şoli dikî yanî alîkariya te di we alî de dibe çi? Çi te çi wala tu ji te masraf te îzo cefo. Mesela nanê pala tu di çê dikî yan yekî dî çê dike? Tişkê tabî nanê wî çay wî ye. Yanî em diben diçin berda diçin tê. Mesela dema ku diçin zeviya diçînin heta ku zeviya radikin hûn jin ji bo ku çandiniyê bikin heta radikin çi kar dikeve ser milê hewe îzaya wê bo hewe çi dibe xweşiya wê bo we çi dibe piçekê bo me behsa hindê bike. Îza heta mir pê ve tiştê te rake dan îzayê wî zehf e. Be rojên we jinên ciwan çawa derbas dibin gunda? Hûn çine cem hevdu, hûn ser hevdu de diçin? Hûn cîran? Xweş diçe cîrgeh xweş diçe xweş cîranê me xweş diçe. Piştî karê hewe diqede hûn bi hev re çi dikin? Ev tu jina xwe diyonin dikin xwe re xwe sohbetê dikin. Ha başka tu nake. Ê baş e gelek sax bi spas ez te gele negirim çi gotinê te dawî hene? Na wala canê te sax. Ser seran ser çeva. Gelek sax bi spas bi xatirê te bimîne xêr û xweşiyê de dem baş te re. Ser seran ser çeva silametî de. Merhaba ji te re. Merhaba ablam. Tu çawa yî baş î? Başim tu çawa ne abla? Başim gelek sax bî spas navê te bi xêr? Nîlüfer. Ser çavan tu nihe çi dikî tu ji cihekê te hatî wisa ser riyê tu girtî? Guvetim ahardan. Tu çi dikî li wir? Tu paz xwedî xwedî dikî yan dewar? Dewar. Te we çend dewar hene? Wala du du hene ablam. Hûn çawa bêjin wa tu xwedî xwedî dikî an hevalê te xwedî dike? Wala ew xwedî dike. Hevalê min tişte eyşe. Diçe bajêr îş dike? Belê abla. Be tu çawa xwedî dikî? Tu dikarî ji me re piçekê behs bikî? Mesela xweyîkirina we zehmet e, hêsan e, çawa ye? Wala zehmet e abla. Yanî zehmete li ba heye. Ji bo xweyîkirina we çi hewce ye? Wala çi bêjin hewî navê giya îşteka. Ga giyayê hewe giyayê hewe kaya hewe hûn bi xwe çê dikin an hûn dikerin distînin? Wala em distînin. We zevî hene? Baxçe tune heye abla. Burdakî. Zeviyên we yên dirûnê filan nînin ne? Nexêr. Hûn ji bo wê ji derve dikerin giyayê xwe? Aynen abla. Be tu şîrê xwe çi lê dikî? Wala em difirûşin gena mast û xwe der. Çawa bibêjim rojê te çawa tu çima dikenî ew qe? Sadece te dinêre be çi bike tu dayika wî. Em dixwazin gundê we nas bikin, we nas bikin. Gundekî we, gundê we gundekî dîrokî ye. Tu qîza vi gundî yî an tu bûka vi gundî yî? Bûka vî gundê eger nas nake vî gundê. Çend sal e tu li vi gundî yî? Ez şeş. Hema ne ji me nava gundî. Hem sûreklî ye ne li ha me. Têkiliya te bi gundiyan re tune ye? Hayır. Ya tu kesî fazla nas nake. Ti cînara nas dike mixwadar. Hûn çima ser hevdu de nayên naçin? Wala abla ma hûn mesela nizam. Vî gundek gelê nas nake. Be tu ji ku hatiye vir? Ez Kavaşa me. Kavaş. Tu li wêrê li navçeyê bûyî an li gund bûyî? Wala gund bî. Gundê wê yê gav Gevaşê xweş e an ev gunde xweş e? Wala çi layê gund wê Gevaşê xweş e. Ne ne tara xweş e. Ê tu her tim ji min direvî piçekê were. Ez her du te têm. Tu bêriya gundê xwe dikî? Ay ne, ay min bêriya gundê xwe nake. Ez he bêriyê dikem. Tu sera malbata xwe didî tê yan? Evet. Her kes niha gund tune, hemî çûne Stenbolê. Malbata te çûye Stenbolê? Yanê malbaba me. Çima çûne? Wala genellikle miletê me li wê ye. Miletê we Stenbolê ye? Li Stenbolê ye. Ê baş em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Allah ra xwedî silametî bide inşallah. Gelek sax bî spas bi xatirê de dem baş te re qewet be. Güle güle te re we re jî inşallah. Belê temaşevanên hêja em vê heftiyê li bajarê Wanê li navçeya Riya Armûşê li gundê Yedî Kilîsê bûn. Gundê Yedî Kilîsê bi heft dêrên xwe gundekî navdar e. Dema ku em li nava gund geriyan me dît ku gund gundekî kevn e. Ji bermahiyên wê, ji xaniyên wê diyar bû. Heta heftiyeke dî li xwe baş binêrin, li xwe miqate bin, bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we.